Bi pêşketinin vedawiyê yên hêzên Sûriya Demokratîk ber bi bajarê Reqabe, têkbirina rêxistina Daişê li parêzgeha Reqayê nêzik dibe û di çarçoveya qonağa çaremîn ya operasyona Xezeba Ferat de hêzên Sûriya Demokratîk aniha bi tenê 3 kîlometran ji bajarê Reqa dûrin, piştî ku hejmara gund û deverên stratejîk kontrol kirin. Odeya operasyonan ya Xezeba Ferat ragahande ku hêzên wê di heyyama vê hefteyê de li aliyê Rojhilat, Bakur û Rojavayê Reqa bi pêş ve ketin û gelek gund û bajarokên li derdora bajêr ji dest rêxistina Daişê derxistin. Ji navan gundê Hemrat Botiye, Hemrat Belasim û bajarokê Hemrat Nasir 1.5 kilometr dikeve Rojhilatî bajarê Reqa de. Di heman demê de li gel pêşketinên hêzên Sûriya Demokratîk ber bi bajarê Reqabe, rêxistina Daişê taktîkên leşkerî bo pûçkirina pêşketinên hêzên demokratîk bi kar tîne, ku mayînan li deverên kontrola xwe û li serriyên sereke li derdora Reqayê diçîne û tirimbêlên bombekirî jî daniyên şer de bi kar tîne. Her wiha çekdarên Daişê tenelan li hindir bajarê Reqayê jî dikolin, da ku xwe ji êrişên firokeyên hevpeymaniya navnetewî biparêzin. Û tevî van tedbîran, hêzên Sûriya Demokratîk taniha li gelekaniyên bajarê Reqa di pêşketinê de berdewamin. Û li gorî çavkaniyên bi ser Xezeba Ferat ve texmîn heye di demeke nêzîk de rêxistina Daişê li bajarê Reqa têk biçe.